Silav û rêz temaşevanên hêja, îro ke li ser mijarekî hesas, mijarekî çarenûssaz û aktuelî ya rojane mîvanê min bi rêz Sidîq Hesen Şukrî ye. Kak Sidîq dem baş, silav û rêz, spas ku te dema xwe ji me re terxan kir. Tu bi xêr hatî. Zor spas ji bo we jî ku em dest nîşan kirin ji bo wê bernameyê. Em jî spasiya we dikin. Silav û rêz bo te û bo bînerên hêja. Kak Sidîq li Rojhilata Navîn bi giştî li cîhanê de bi rastî yanî guhertinên ecayîb çêdibin ji aliyekî êdî şerê bazirganiyê di navbera Çîn û Amerîka bes nebû niha şerê madên degmen jî yanî kanzayên degmen jî derket holê ku Çîn êdî bi avayekî nerasterast be jî abloqe dîna ser Amerîkayê. Yanî got her welatekî ku kanzayên degmen ji min bikire ku Çîn 60% tu bi xwe jî dizanî ew kanzeyan degmen yek û teknolojiya nû jê çêdibin otombêlan otombêlên karebayî, kompûterên pêşketî, pîşesaziya çek û teqemenî, fabrîkeyên modêrn û berhemanîna karebayê bi avayekî jîngeparêz hemû 60% di destê Çînê de ne û Çîn got her kesek niha û şûn ve ew maddeyana ji min bikire bebê îznê min bifiroşe aliyê sêyem ez dê wî ceza bidim. A nuqta. Êdî 60% yanî bir êdî çû. Ew ew hat ser. Ji aliyekî dinê li Rojhilata Navîn de me dît êdî Trump şovek, tiyatroyek, şanogeriyekî mezin ava kir ku bû qehremanê aştiyê lê 24 saet derbaz nebûn Îsraîl vê carê li Refeh neh Felestîniyên bê guneh û bê sûc kuştin. Ji aliyekî dinê her kes dizanê Trump Trump û Amerîka bi xwe jî dibêjin em ê piştî Felestînê vê carê em ê berê xwe bidin Sûriyeyê, berê xwe bidin Iraqê û em ê siyasetê xwe li wir dîzayn bikin. Di heman demê de li Rojhelat li Sûriyeyê de êdî di navbera Ehmed Şer û Mezlûm Mezlûm Ebdî yanî di kesayetiya herdû herduyan de rêveberiya nû ya Şamê û xweseriya demokratîk bi hevdu re civiyan niha îtîfaqek çêkirin gelek kes dibêjin pêvajoya çareserkirina pirsgirêka Kurd li Sûriyeyê dest pê kiriye û bêguman ew girêdayiyê ew ye girêdayiyê Ew pêvajoya Îmralî ye ku di navbera Baxçelî û Ocalan dest pê kir heta niha hat gelek gileyî û gazinc li ser hene lê xuya dike berdewam dike eger di warê teorî de berdewam dike. Ka ez dixwazim destpêkê li Xezzê dest pê bikim. Ew pêvajo ku Trump dest pê kiriye. Yanî gelo tenê şovek bû, tiyatroyek bû an jî bi rastî dê encamên siyasî bi xwe re bîne. Ew encamên siyasî li gorî we çi bandorê li ser Rojhilata Navîn ya nû dikin? Ew civîna ku li Şerm Şêx hatiye çêkirin ku bi taybetî li pêşengiya Amerîka û Trump hat çêkirin bi nêrîna min qonaxekî nû dest pê kir. Qonaxek li Rojhilata Navîn qepat kir. Dest bi qonaxekî nû hate kirin. Yani ew jî mesela İsraîl e. Ew beyannama kobûnewa Şerem Şêx ku mirov temaşe dike hemû jî di berjewendiya İsraîl de ye. Yani divê ku êdî Hemas kotayî bê, tiştek bi navê Hemas nemîne. Lêdwana Koşkê Spî jî hebû piştî wê divê Hemas balênên xwe peymanên xwe cêbicê nekirine. Deviya ku Hemas çekê xwe fire bide. Yani ew peymanên xwe cêbicê nekirine mana derheqê barimta ye, rehîne ye. û dibe deba çekê xwe jî firê bide. Eger çekê xwe firê nede vê çaxê em ê bi zorê em ê wa çeka bistînin. Yani wek xuya dike ku êdî li Rojhilata Naverast heta niha ku em bijîn Rojhilata Naverast de wan bijîn hindek jî mesela Filistîn tê de holê. Êdî tenê İsraîl nîne Amerîka jî tê de ye. Yani Amerîka bi xwe ji wê têkeve meydanê. Bi taybetî di mesela Gazê de. Ew welatên ku ew beyanname îmza kiri binêrîna min bo carekî dike doza Filistîn firotin. Camp Davidekî nû çêbû. Di navbeyna welatên ne tenê di nav welatên Erebî û gelek welatên Îslamî û ya Amerîka û İsrail. Binêre İsrail wê de niye, imza İsrail tê de niye. Yani nûneratiya İsrail wê derê Trump dike. Yani Netanyahu gelekî rahat siwê bêje ew ew weşan, ew rêkewtin min eleqedar nake. Çünkü imza min li ser niye. Yani divê ku tiştê ku İsrail dixwaze li lê lê imzaya Brîtanya jî li ser nîne kak Sidîq. Taybetî cêb cêb be. Kak Sidîq imzaya Brîtanya li ser nîne. Yani ew dîqeta min pir kişand. Çima li li bilavoka ku li ku Koşkê Spî bilav kiriye dîqeta min kişand imzaya Brîtanya li ser nîne. Ew jî dîqetan dikişînî. Yani Brîtanya mamanê dewleta İsraîl e. Belê. Yani ew aliyên giring têda wê meseleyê têda nîne. Giring e te bal kişande ser mesela Brîtanya. Brîtanya bi xwe endazyarê sed salê çûyî Rojhilata Navîn e. Dewletên ku li Rojhilata Navîn dirust bûne seta heşta bi destê Brîtanya çêbûne. Dewletê Brîtanî ne, hikûmetê Brîtanî ne. Hinek rolê Fransa jî heye, bes rolê Fransa zêdetir Brîtanya rol tê de heye. Yani ez bo dibêm ev ez nabêjim sînaryo, bes ez dibêm girtina yani tu dikarî bêjî sînaryo jî yani ez ne li dijî vê me. Bes binêrîna min girtina qonaxekê ye, yani qonaxek li Rojhilata Naverast de qepat dibe û dest bi qonaxekî nû tê kirin. Ez mêje dibêjim Cihê xwe de ji dibînim ku ez dubare bikim ew şerê ku heyî niha li Rojhilata Navîn şerê wize ye, enerjî ye. Enerjî ji wekî em wê serdemê de tînine ber çavê xwe enerjî bi derece yekem gaza tebiî têt yanî gaza xorisik ya siruştî têt. Ew jî li kê derê top bûye ew gaz? Beşekî girîng û stratejî li Îsraîl bo Qubris, bo Misir, bo Filistîn, bo Sûriya û dirêj dibe bo Iraq û beşek jî bo Herêma Kurdistanê. Dirêj dibe yanî ew e merkezê stratejiyê gaza siruştî ye di Rojhilata Naverast de. Ji bo wê ez mesela wê civînê ez wê ve dibînim ku êdî ew ê şiklekî nû bîçmekî nû bidin dewletên Rojhilata Naverast. Yani Rojhilata Navîn em bêjin. Bo wê jî dibiya yek Brîtanya dereca yekem endazyarê wê be û cêbicêkarê wê yekem jî divê İsraîl be. İsraîl divê qebûl bike. Yani divê her kes wê qebûl bike. Tiştê ku İsraîl nexwaze li Rojhilata Navîn de cêbicê nabe. Dewletên din jî qebûl kirine. Îranê jî qebûl kiriye. Paşekişa Îranê li 2004 de bibirin 2024 de heta 25 nîşane wê bû. Yani Îranê jî ew qebûl kiriye. Tirkiye Türk bûne aktorek yani aktorekê cêbicêkirina siyaseta İsrail di Rojhilata Naverast de. Lê bi nêrina min Tirkiye di wê derê de direng ketiye. Çünke aktorê li Tirkiye bi quwetir tê de hene. Bo nimûne Misir Misir di 1970 hefta wê de yanî hefta noyê wê de piştî îtîfaqa Camp David hevpeymaniya Camp David Misir rola serekî dibîne li li mesela Filistîn û li mesela İsraîl. Binêrin yekek li dewletê ku dixwastin bavêjin têxin destê hereketê İslamî de heta li pişt wê Îmarat jî hebû, li pişt wê Qeter hebû, Tirk hebûn, Siûdiye hebû, Misir bû. Derece yek Misir bû esas. Ema dawiyê gotin dewletê Xerbî bi taybetî Brîtanya û Amerîka ji wan re gotin cihê xwe rûnin. Yani Misir ne Iraq e û ne jî Sûriye bikarin bavêjin. Welatekî di warê dîplomasî de jî bi rastî bi tecrübe ye. Dîplomasiyayî muessesiye û taqa welat e ku kariye nûnerê xwe bike serokê Neteweyên Yekbûyî. Em wî jî ji bîr nekin. Rast e. Hem di tarîxa xwe de, dîroka xwe de, hem jî di dîplomasiya xwe de, hem jî di hêzê xwe yê eskerî de, hem jî twanayê xwe yê aborî de. Twanaya xwe aborî jî rast e heta nake gelek mişkîle hene ema merkezekî gaza ev e gaza siruştî ye hem jî ji bo asayîşa gaza siruştî wize li behra spiya nawerast da yekek ji dewletê ku nayê înkar kirin. Ji bo wê em binêrin pişt wê êdî Sîsî dest da ser Misir û welatên yê Erebî bi taybetî Îmarat û Siûdiye piştîwaniyekî cidî li Misir kirin, li dijî Îxwana derketin. Yekî heta niha mayî bûy di wê çarçewê de Qeter bû. Qeter jî ez bawer dikim wê têkeve wê navberê de. Û Tirkiye bû. Tirkiye dijayetî dikir û dixwast Îxwana ser bêxe. Tirkiye jî ez bawer dikim piştî wê civîna Şerm Şêx, Tirkî jî ê be yekek ji wan dewletên ku berjewendiya Îsraîl û Amerîka li mesela Gaza Siruştî de biparêzin. Lê ez ez vê wiha wisa dibînim. Yanî ew girêdayî mesela Sûriyê ye jî eger mesela Sûriye jî nirxandinê Em ê em ê em ê bên em ê bên ser wî lê ez dixwazim bi kurtî pirsyarê wê bikim beriya ku em bên ser Sûriyeyê gelo di vir de yanî niha Yanî Filistînî propagandeyekî wisa dikin bi taybetî jî alîgirê bizava Fetih ku Xezze di demê pêş de piştî du salan dê cardin bikewe destê Filistîniyan û îdareya Filistînî li wir çêbe an jî behsa sîstema du dewletî tê kirin li gorî te yanî Îsraîl vê yekê vê yekê qebûl bike. Îsraîl di şertekî de ku ew lawaztir bû li gor niha, di parast di sîstema parastin pozîsyona parastinê de bû, ev yek qebûl nekir ku Ereb hebûn, Yasir Erefat hebû, wê demê Hemas hebû û Iraq û Îran û Misir, Sûriye heta Siûdiye arîkariya pir bihêz, Sovyet hebû arîkariya bihêzî bizava Filistînî dikirin ev yek qebûl nekir. Gelo niha Îsraîl tiştekî wisa qebûl bike yanî piştî piştî heftî Oktoberê ku Îsraîl pozîsyona yê bûye pozîsyonekî ê rijber, Îran nemaye, Sûriye nemaye, Qeter Qeter teslîm bûye, êdî Tirkiye ditirsê ji xwe. Yanî mumkîn e bi rastî çareseriyek di vê pêvajoyê de ji bo Filistîniyan were holê an an na? Qasî min taqîb kir, tazî min bi dewletçûn bû kir mesela li mesela du dewletî li çareseriya Filistîn li beyanname Şerem Şêx de ştek tune bas nayê kirin. Eca nizam eger min bi Kurdî û Erebî ew kirin nizam eger li mesê tercumê de ew bin ez viya nizanim. Lê behsê dewleta Filistîn nayê kirin. Behsê çareseriya mesela Quds jî nayê kirin ku Quds bîte Rojhelatê Quds bîte paytextê dewleta Filistîn. Binêrîna min êdî belê binêrîna min êdî mesela Xezê çû yanî Xeze êdî nikare parçekî xaka Filistîn be. Çê dibe Ereb tê de hebin. Zorîne jî Ereb bin. Lê îdara wê êdî destê Filistîniya da nabe. Berpirsê wê jî kê bi dereca yekem Hemas e. Yani ew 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 zemîn Hemas afirand ji bo ku Xeze li destî Filistîniya derbikeve. Êdî ew bi pîlanakî tiyoriya pîlangêriye bi zanabûn kirine yan jî şaşatiyekî stratejîk kirine meselekî dîke ye. Yani em vê ser vê naxwazim biaxivim. Lê êdî eger heftê Oktoberê 2023 neboya rewşa Xezebî îro nedibû yani îro me ew mesele jî nîqaş nedikir çê dibû meselê dike hatibana nîqaş kirin. Lê ew firsetek bû, kartek bû kete destê Îsraîl, kete destê Brîtanya, bi taybetî kete destê Trump û niha jî gelekî baş bi kar tînin. Dewletên Îslamî hemî teslîm girtin. Hemî teslîm girtin. Yekî herî radîkal bû, teslîm bûye. Yani eger ne ser gel wan gel Şerm Şêx rûnenê û îtîfaqa yan jî em bilên hawpeymaniya İbrahim jî qebûl neke lê nikare li dij derbikeve. Ji dijatiya xwe jî neke. Boye ez bêm êdî mesela Filistîn mes bibirin mesela Xeze li destê Ereba derket. Çêdibe bi dereceyek têkeve destê sermayedarên Emrîkî. Wê bikeve destê komela komela kesê komelekên komelên olîgarşî ê ku pare wan zor e ê ku dewlemend in. Ew ê li Xezê cêbicê bikin êdî tiştek bi navê Hereketê Hemas û Hereketê Filistînî li wê derê nikare hebe yanî nabe. Ew her kes ew qebûl kiriye, dewletê dî jî qebûl kirine. Ji wê bi min êdî mesela piştî wê piştî wê rewşa hanê û piştî wê rêkeftinê û îmzakirina wê beyannamê êdî mesela çêkirina dewleta Filistîn jî dinive. Ez nabêjim bi temamî li holê radibe çimkî daxwazî herin. Lê tiştek bi navê dewleta çareseriya du dewlet di Îsraîl de Filistînî û Îsraîlî nabe, nîne. Lanî kem di wê qonaxê de belkî heta 20 sal jî ew mesele binwe, nemîne. Ji bo wê ew êdî çîrok e. Yani eger bêjin du dewlet li Filistîn da Filistîn bi dewletek zaten ez bawer nakim yani zêde zêde erd jî destê wan de nemaye. Bi vî rengî ew mesele bi tewawî nûst hate nûandin û hem jî dana qebûlkirin. Beriya her kes Erdogan qebûl kiriye. Heta Erdogan dibêje min ew ew proje ew ez endazyarê vê projê me. Heqeten jî ew endazyarê vê projê. Yani ewî Filistîn firoştin. Ama bala jî firoşt. Yani Erdogan û Tirkiye dû derê ştekî qazanç nake. Ez bawer dikim di yek nav kewanê de ez dixwazim amaje pê bikim. Erdogan piştî wê projê yan Tirkiye em bêjin piştî wê projê ew ê gelek şta li dest bide. Ew ê îxwanê cîhana îxwanê îslamî li dest bide. Yek ew ê Sîn jî li dest bide, Çîn li dest bide. Çê dibe Rûsya jî li dest bide. Ji beyna wan Îranê ji xwe demekî dirêj e. Yani ew dostatiya wan ya stratejî niye rojê îdare dikin. Ji bo niha ez wê difikirim ew min ew ser wê difikirîm piştî wê qonaxê wê ma wê qonaxa tê de derbas dibe gelo helwêstê Çîn û Rûsya ê wê çi be li beramberî Tirkiye? Çunke çêdibe bêjin Tirkiye di rojhilata navîn de we em firotin. Çêdibe ew ji Erdogan re bêjin. Yani eger bêt û Putin ji Erdogan re bêje li rojhilata navîn te ez firotim, êdî êdî îşê Erdogan zehmet e. Lê ew dengoye jî heye yani dibên Tabii ew işte fikrin yani tewaw nebûye plan bernameyekî siyasî ku İsrail û Rûsya bi hev re mesela Sûriya destê wan tê de hebe. Yani ger para yekem jî bo Rûsya nebe lê lanî kem para sisiya ji bo Rûsya be. Çike Rûsya demekî dirêj e di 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 Sûriya de karîgeriya xwe heye. Bi nimûn bi taybet li mesela awakirina cêş, spa. Yani artêşê de li Sûriye eger artêşek bê avakirin deviya Rûsya tê de rol hebe. Çike bi Ehmed Şer û bi Amerîka û bêdî nakin çike yani nêzîkî heftê salekê di nav supayê Sûriye de ew heye yani Rûsya heye. Çê dibe di noktê de hemahengiyek navbeyna İsraîl û Rûsya çê bibe. Başa niha yani me dît ev guhurtin hem Filistîn hem jî diyaloka di navbera xweseriya demokratîk û hikûmeta demî ya Şamê piştî civîna New York û Washingtonê pêk hat ku Erdogan rasterast tê de beşdarî kir û tiştekî balkêş e jî yanî Trump di hemî civînan de Erdogan kelekê xwe datîne. û pesnêwî dide. Dibêje însanekî pir baş e, pir aza ye, pir bi cesaret e, pir zîrek e. Tiştekî ku ez jê re dibêjim hemiyan pêk tîne. Tiştekî wisa jê re dibêje. Di rastî de di yanî medyayê AK Partiyê difiroşin xelk lê lê ev bi xwe heqaretkirineke yanî li Erdogan pê nahesiyên. An jî naxwazin pê bihesên. An jî layiqê wê ne. Lê Tiştê ku bala min dikişîne niha yanî ne tenê Erdogan, Îmarat jî, Siûdiya jî naxwazin ji Çînê veqetên. Yanî tiştekî pir pir ecayîb e. Yanî niha dewarê serbazî de, dewarê aborî de, dewarê kulturî de, dewarê teknolojî de em dizanin Îmarat, Siûdiya vana hemî pabendî pabendî Emrîkayê ne, pabendî sîstema Rojava ne. Lê di heman demê de piştî her civînekî bi Emrîka re, bi Trump re dîsa meselen herî dawiyê Siûdiya bi Çîn re tetbîqata eskerî encam da. Û niha ev yek. Tirkiye jî eynî tiştî dike. Yanî Tirkiye jî li gorî ez dibînim Tirkiye hinekî rewşa wî cudatir e li gorî Îmarat û Siûdiyeyê. Hinek kes bi vê girê didin ku yanî ji xwe medyayên Emrîkî ez baş dişopînim bi taybetî jî li ser meseleya kanzayên degmen ku wek min got 60% di destê Çînê de hene li 2022 de bû ez bawerim dewleta Tirkiye îlan kir ku ew piştî Çînê yedeka kanzayên degmen dibin welatê yek duwemîn yanî welatê yekên piştî Çînê û piştî wê me dît Trump naxwaze Erdogan ji xwe ew bike heta dixwaze ji Çînê dûr bike. Lê Siûdiye, Îmarat wisa nafikirin. Gelo ev girêdayê vê yekê ye ku ew kanza di destê wan de nîne û Tirkiye di destê wî de heye bê minet e an jî gelo Tirkiye mîna petrolê gabarê an jî mîna ku me gaz dîtiye li behra reş dixwaze propagandeyekî bike vê yekê bifiroşê Trump Lê lê ecayîb e. Yanî heger ku ew wisa bin Trump li civîna Washingtonê de tiştê ku Erdogan xwast nedayê. Yanî di warê eskerî de jî nedayê, di warê aborî de jî nedayê û heta niha jî em behs û xwasekî nabînin ku abloqeyên piştî kirîna S 400 ku Amerîka xistibûne ser Tirkiyeyê heta niha ji holê rabibin. Yanî mesele bi rastî jî hinekî aloz e. Ji aliyekî li Rojhilata Navîn Tirkiye her tewîzekî didê Îsraîlê û li Sûriye jî her tewîzekî didê Amerîka. Yanî gotinên Erdogan lê binere ya du derbarê Qesedê de gotinekî nû bû. Yanî gotinekî nabêjî PYG û teror örgüt û tiştê wisa lê di heman demê de yanî wekî ku bêjî li hemberî Çînê hinekî bêminet e li aliyekî dinê heger ku wisa be ew jî nakokiyan çêdike yanî pirsyar li ser mirov baş e çima Amerîka tiştê ku Erdogan dixwaze 100% nadê wî yanî tu wê yekê çawa dibînî? Ew rast e yanî hindek Trump wextê ku mucamelê yan jî xweşik nûşedana Erdogan pîşan dide ew bo wê vedigere yanî yek dibê tu bi me hey li Rojhilata Navîn de. A tu duê dibê tu li Qubris dagîrkerî. A sisiyê dibê tu endamê NATOyî. Ew tiştê ku em bêjin, ew tiştê ku berjewendiya NATOyê tê de heye deba tu bike. Ew tiştê ku berjewendiya Amerîka de heye debe tu bikey. Yani aşkira wê seferê ku gotiye Erdogan ew debe tu Hemasê li beyn bibey. Debe tu alîkarî ji bo beyn birina Hemas. Yani ew rast e, Erdogan wê teslîm bû. Lê meselê dîke ew meselê rak helgirtina çi dibêjinê abloqe li ser Tirkiye girêdayî bi mesela siyaseta Tirkiye ya Rojhilata Navîn û ya Asya ye. Peywendiyet Rusya û Tirkiye êdî gehiştine meselê danana çekê stratejiyê Rusya li Tirkiye. Tirkiye her bo ciwaniyê yan jî bo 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 tehdîdekê nedana ev çek. Ew çekê Rûsî ji bo wê danaye ku rojekê roja navbeyna we û Qubris Nuryonan şer çêbibe. Çike Tirkiye nikare çekê NATO li beramberî Rûsya li beramberî Qubris û beramber NATO bikar bîne. Divê çekê Rûsya bikar bîne. Yani ewana ewana wiştî hemî dizanin. Yani heta niha Tirkiye xwe li Rojhilata Navîn de xwe bo şerê Amerîka û şerê NATO endamên NATO yan jî bo dostê stratejî Ewropa û Amerîka İsraîl hazir dike. Ev xuya ye yani ew girêdayî wê ye. Yê din jî meselê din jî hene rastî em belkî têkevin nav dataya da çi dibe em lê dernekevin ez wê bes dibînim. Li Sûriye tu li Sûriye tu te ew te ew guhertinê ji nûşkî ve çawa dît yanî? Belê, ew heqeten girîng in. Yanî meselê Sûriya mana wê ye ke Erdogan qisa Trump kiriye zêde êdî guşara li ser Sûriyê nikare çêke. Ew li beramber çi heta niha nexuyaye. Û mesela pêvajoyê pêvajoyê jî wî wê girêde. Çike pêvajo jî em nikarin bijîn. Kurd dibêjin pêvajoya aştî, Tirk jî dibêjin nav kewende dibêjin pêvajoya Tirkiye bê teror. Bi wê jî girêdayî ye. Ew bi taybetî ew daniştinên wê dawiyê li navbeyna Qesedê û Şamê çêbûn li derveyî îrada Enqere ye. Enqere îrada Enqere tê de niye. Heta Salih Muslim jî lêdwanekî wî wisa heye. Dibê wan guhortinên ku li Sûriya çêdibin zêde bi karîgeriya Tirkiye ve girêdayî nîne. Lê Tirkiye dixwaze ku zalamên xwe li Şamê li ser lingan bêle. Lê Mezlûm Ebdî dibêje rola Tirkiyeyê têde heye yanî an jî dibêje bi vê Tirkiye yanî belkî gotinê wî 100% wisa nebin lê xuya dike dibêje bi vê Tirkiye ew pirsgirêk çareser nabe. Yani hindekî çêdibe Ebdî dîplomasiyê bike yani. Eger tiştê ku Tirkiye dixwaze yan jî mana wê ye ku dibiya Tirkiye qebûl bike yekî Tirkiye qebûl neke Tirkiye dest bi şer ke yanî ku eger em nirxandina gotina Ebdî bikin yani Tirkiye dibe ya wê rewşê qebûl bike ya jî kê eger qebûl neke dibe şer bike dest bi şer bike. Türkiye kariba Türkiye kariba şer bike niha sê şer meh beriya niha dê dest pê kiribiya. Hêşta nexuya ye yanî ew binêrîna min hêşta hemû her tişt dawî nebûye. Yani eger ez niha şirova rewşa Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bikim, binêrîna min di rewşekê gelekî krîtîk de ye, gelekî hestiyar e. Niha binêre gorî lêdwanê Mazlûm Ebdî ez dibêjim, ewan qebûl kiriye ku YPG HSD nemîne. YPJ jî nemîne. Hêzên asayîşê navxwe jî nemînin, yanî bi nav nemînin. Heykelê wan ê rêxistina eskerî ê bimîne, lê navê wan namîne. Yani HSD li ser gorî êkil deng û basa da nûçeya da belav bûye me dîtiye ew e. Yanî sê firqe, sê tumen bi Tirkiya wê ku dibêjin sê tumen yanî sê firqa ê çê bibin firqekê li Dêre Zûr be yek jî li Hesekê be yek jî Reqayê be ew ê YPG ye. Ew paralelê wê jî hêza jinan jî wê çêbe lîwayek du sê ez viya nizanim bo hêza jinan jî çêbe. Ewa wê fermanda wê fermandariya wê piledara fermandariya wê yê Kurd bin yanî yê YPG be. Lê ya navê YPG namîne. Dewleta Şamê dikare însana danê. Yani heqê wî heye ku personelên xwe li wê derê damezrandinê bi wan bike, erkdar bike. Lê ew kesê ku ew erkdar ke divê xelkê xocê bin. Yani reqey li reqê bin, ê Dêre Zûr ê Dêre Zûrê bin, ê Hesekê ê Hesekê bin. Derve wê qebûl nabe yani. Yani ew wisa rêke. Yani niha Tirkiye dibêje li Tirkiye piştî wê wê civînê li gel Wezîrê Derve yê Şamê û Serokê Îstixbaratê wan û li gel Wezîrê Bergirî yê Şamê rûniştin çêkirin li lûtkek çêkirin yanî qime çêkirin zirwe ku dibêjinê bi Tirkî di vê zirwê de ewan hinek rêketin çêkirin. Rêketin çi ye? Temam em vê qebûl bikin em ê wana gav û gav gav û gav nav xwe de bihelînin. Ew dibêjin yani ewan stratejiya wan ew e. Ew ê Niha egerê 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 helandinê dixwazim ji te pirs bikim. Yani ew îtîfaq di heman demê de rêkê xweş nake ku bi rêveberiya Ehmed Şer'e yani rêveberiyekî ku Tirkiye û Qeter li pişt wî ne pere û şerê taybet û îstîxbarat û her tiştê wan heye Îxwan Muslîmîn û Quran û Îslam û nizam çi nasyonalîzma erebî û îmkanê wê jî xweş dike ku ew vegerên van her sê eyaletan. Ne wisa? Ew jî di demê pêş de metirsiyekî çawa çêdike li ser vê herêmê ku wek te got wana bihelînin? Yanî ew ew ê quweta nerm Yani soft power nerm bikar. Belê. Soft power bikar bînin. E quweta nerm nerm jî îro çi ye? Pere ye. Çêdibe hereketa wekî te amaje hereketa îslamî ê îxwanî zêde karîgeriyê neke li wê derê. Lê ew dikarin hêza para bikar bînin. Projeyê mezin çê bikin, ekonomiyê bixin destê xwe de. Di vê derê de ew êdî Kurd jî bi xwe hêza xwe kem e, yanî nifûsê Kurda kem e. Hawpeymaniya Ereba ew karine ew bikin. Yanî bi rastî jî Pereyê wan jî kem e. Belê? Pereyê wan jî kêm e. Perê kêm e heye lê perê wan weqasî Siûdiye û Îmarat nabe yanî. Ew bi vî rengî bixwazin demekî dirêj stratejî dixin pêşa xwe de. Lê Kurd jî kê çi dibêjin? Kurd jî dibêjin na ne mişkîle ye bo me. Em şer'iyetê werbigirin. Yani eger ew bi wî rengî digel Şamê rêk bikevin hikûmeta Şamê, em dibine hêzekî şer'î, şer, hêzekî dewletî. Em rewa dibin. Êdî Türk nikarin hêrişî me bikin, Türk nikarin li me bidin. Hêrişî me bikin, li me bidin, yanî li Şamê didin. Ew stratejiya her du aliya bi wî rengî ye. Yani bi wî rengî bi rêve diçe. Lê êca dimîne ser çi? Dimîne ser wî hêz. Du hêz hene bi rastî. Yek hêza ekonomî ye, yek jî hêza cemawerî ye. Yani komalgeh, civak. Heta niha Kurd yan jî em bêjin hereketa sisiya ya rast em nebêjin Kurd hereketa sisiya li li Sûriya û bi taybetî li Bakur û Rojhelatê Sûriya ku bi îdeolojiya rêzdar Ocalan hatiye awdan, hatiye hêwênkirin, kariye yanî azadî, demokrasî, wekhevî, eger hindek xelatiyê wan jî hebin, ema kariye ew ew lîtatorane, ew destewajane di nav civakê de cêbicê bikin. Azadiya jinê, desthilata jinê, hêza genc, derxistina hêza genc di nav ew saha ew tê de ne ew teqrîben xwe xwe ew kirine. Xwe cêbicê kirine. Baş e, tu tu gotinê xwe ji bîr neke. Ez naxwazim fokus û konsantrasyona we xira bikim an jî ber ve aliyekî bim. Lê niha di vê navberê de wek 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 we got bi însiyatîfa Tirkiyeyê ev yek çênebûye, Tirkiye mecbûr kirine û Tirkiye çend civîn çêkir heta niha jî roj bi roj civînan çêdike. Tiştê herî balkêş Meselen, roja ku Nêçîrvan Barzanî çûy, min min ji kesekî nêzîkê wê 20, ew kes digo xeberê min pê nebûye, berê xeberê min pê hebû, vê carê pir ji nûşkî ve çêbû ku Nêçîrvan Barzanî çû Enqerê. Yanî di nava van hîsabane de gelo em bêjin hêviya dewleta Enqerê li rêka Nêçîrvan Barzanî çi ye? Yanî bi rastî dixwaze Qesedê razî bike ji bo tiştekî dinê an jî ji bo demê pêş de dixwazin rolekî Nêçîrvan Barzanî an jî PDK di li Rojava de hebe da ku ew bikaribin yedekekî wan hebe. Di vê warî de yanî em li medyayên resmî de zimanê dîplomasî û zimanekî wek yanî zimanê medyayê kurdî jî ji zimanê Şermulşêx ne çêtir e bi rastî jî zimanekî pesindayî nêye, rexne nîne, diyalekt fikrandinekî diyalektî nîne, pirsyarkirin nîne bi rastî jî. Loma ez ez mecbûr im va pirsyarane ji kesekî wek cenabê we bikim. Bi rastî di vir de em çawa dikarin vê yekê şirove bikin? Yanî ene kese kêm ta zor ketiye nav proseyê, rolekî wî zêde nîne, lê bangkirina Nêçîrvan Barzanî jî hinekî li gorî min bi wî rengî balkêş bû û Nêçîrvan Barzanî beriya ku banî bikin gotinê wî hinekî Ew tê de hebûn derbarê pêvajoya aştî de. Êriş kir ser Qendîlê, di heman demê de got, Hêz Xweseriya Demokratîk heqê wî heye ku mafê wan hebe. Te ev yek çawa dît? Ew wê xuya dike yanî Tirkiye pêwîstî bi aktorên din heye li ewê de, li Sûriyê de. Bi taybetî ji Rojavayê Kurdistanê de jî. Çunke wekî destpêkê jî ez bawer dikim min behs kir. Êdî ew dosya Sûriye bi tewawî ketî destê İsraîl û Brîtanya û Amerîka. Çê dibe Tirkiye rolek tê de hebe, ew meselekî dike. Çê dibe hindek aktorî dike ji bîn wek tîme got Rûsya. Çê dibe yanî ji bo teşkîlkirina hindekî kara bi hev re hawkariyê bikin. Lê tiştekî bi hawkarî li gel Erdogan bikin nîne, gel Tirkiye bikin nîne bi rastî. Çunke eger rast e. Hikûmeta Şamê bi tewawî li destê Tirka de ye, ew bangî Kak Nêçîrvan nakin. Bê bo wan tiştekî li Rojava bike. Çunke tiştekî Kak Nêçîrvan jî kê bike nîne ez bawer dikim. Lê dwarê Kak Nêçîrvan mirov wisa dixwîne kê destê PKK bi tewawî li Rojavayê Kurdistanê qut bikin, bibirin. An jî li destê her kes qebûl kiriye yanî PKK jî dibê em li wê derê tune ne û YPG jî dibê PYD jî dibê PKK li nav me tune heqeten jî tune rastî jî tune. Lê çi aydolojiya PKK heye? Aydolojiya PKK jî aydolojiya Ocalan e. Yani PKK aydolojikî cida ji Ocalan nîne. PKK nemîne jî ew aydolojî her heye. Wê her hej be. Yani êdî ew bûye ştekî madî diyalektîkî nikare. Beyn naçe. Aydolojiya Ocalan li beyn naçe. Dixwazin ku wê bi rêka Partî Demokrat da bikin. Boyê jî hêz bidin ENKSê. Ewro min di nûçe de dît ku şandekî bala wekû dibêjin çend bala em nizanim lê şandekî bala ê ENKSê gehiştiye serê reş li gel birêz Kak Mesûd danîştiye. Ema biryar bû ku Mezlûm Ebdî bêt. Mezlûm Ebdî çima nehat? Çima ENKSe hat? Çima ENKSe bi tenê hat? Ê ew xuya dike ku duriyanek çêbûye. Ew duriyan Tirkiye li pêşkewtinên Sûriya bi taybetî navbeyna Hesekê û Şamê zor memnûn niye. Ez dîsa digerime ser wê ew ê ku birêz Salih Muslim bas kir ku Tirkiye zêde rolekî xwe di wê pêşkewtina de niye. Çunke Tirkiye tiştê ku dixwast çi bû? Tirkiye tiştê ku dixwast debiya YPG yek bi yek çekê xwe danên, êkî emrê wan mezin e nagire biçin mala xwe rûnên, êdî bibine heteşe, bibine endamê Heyet Tehrîr Şam. Tirkiye stratejî ew e heta heta pêş danîştina heta pêş çûna Erdogan bo Washington jî ew bû. Heta pêş serdana Kober Fermandiyê Giştî Hêzên Navendî Amerîka û Tom Barak bû layê Mazlûm Ebdî û endamên yê HSD û PYD boçûna wan ew bû. Lê piştî wan wan ew peywendiyane piştî wan civînane xuya dike kê berhema hatî gorîn. Yani Ebdî nehat, enekese hat û Tirkiye jî êdî em ê wan kokê de rakin, em ê koka wan derbînin, ew jî nema. Ê dixwaze çi bikin wekû berê min got stratejîkî nû xistine pêş bi hêza nerm û gelek jî bi hêza xwe ya nerm bawerin. Ez bawer nakim menî rastî jî hêza Tirka nerm nîne. Çike hêza nerm wê demê de soft power pare ye, ekê pare nebît hêza wî nerm jî nîne. Ez bawer dikim wê ew bi wî rengî ye, yanî dixwazin ku yedekekî wan hebe. Yanî Tirkiye dizane ku ew pêşkeftinên li Sûriya çêdibin, li Rojhilata Navîn bi giştî û li Sûriya çêdibin di berjewendiya Tirkiye de nîne. Ji bo bi taybetî li li başûr li Rojavayê Kurdistanê yani taybet ez dibêm Rojavayê Kurdistanê ez nabêjim Bakur û Rojhelatê Sûriye. Bi taybet Rojavayê Kurdistanê di nav Kurd de dixwaze ki hêzekî wî yedek hebe. Ew hêza wî yedekê dîsa ENKSê ye. Û li pal es ENKSê jî hêz heye. Yani em wisa biçûk nemînin. ENKS aniha bi piştîwaniya Partî Demokratîk Kurdistan li Başûrê Kurdistanê lanî kem 10,000 çekdarê wan hene. Hemî jî hatine amadekirin, meşq û rayenan pê hatine kirin, maaş werdigirin, sîlahê wan heye. Yani em nikarin bijin wala ENKS çend kesek e. Yani sibe çêdibe ku ewana bi piştîwaniya Tirkiye yan bi aliyekî dike bi corekî dike bikewne hereketê. Ev yek henekî xuya dike yanî girêdanê xwe bi tiştên dinê jî hene. Yanî niha em me dît bi qasî ku Amerîka û Fransa wana enekesa anîn hundir û konferansekî netewî çêkirin. Ew ew heye lê dîsan jî muxatab qesede û xweseriya demokratîk. Tê esas girtin. Yanî Emerîkî jî tên bi wan re dirûnin, Ehmed Şera jî bi wan re dirûne. Wekî ku bêjî hîsab ji hêzên dinê re, bi taybetî jî enekesê re pir nakin. Ev yek ji aliyekî dinê yanî mirov lê dinere PKK jî hêdî hêdî bi qasî ku agahiyan distînim çi qasî rast in 100% nikarim bêjim ez dikarim bêjim agahî ne li Badînan hêzê xwe kêm dike û lê bi dirêjayiyê ser sinûr heta digêje Pêncwîn tunelan çêdike şev û roj tunelan çêdike hêz li wir kom dike tu bi xwe dizanî li destpêka bihara erebî de Pejak wekî ku bêjî nema ji holê rabû gelekan endamê wan bi xwe gelek carna bi pêkenok bi henek ji min re digotin wela partî em şandine tehtîlê tehtîlekî pir dûr û dirêj e lê niha hemî vegeriyan konfrans û kongreyê xwe çêkirin Li wir de jî wekî ku bêjî hazirtiyek tê kirin. Heger ku li Îranê tiştek çêbibe, valatiyek çêbibe, îhtîmalê ji bo ku îhtîmalê komkujiyê hê di navbera Ezerî û Kurdan de. Yanî li wir de bi rastî jî îhtîmala vê yekê mirov gerek kêm neke. Yanî Ezerî xwe Îranî dibînin lê gava ku valatiyek çêbû li herêmê xwe de ê ku destpêkê pê re şer bikin ew Ezeriyên tundro Kurd in û îhtîmala Azerbaycan bidin pişt xwe, Tirkiye bidin pişt xwe, çi li wir çêdibe em nizanin. Lê di heman demê de yanî stratejiyekî wisa jî heye wekî ku destpêka Bahara Erebî me li Rojava ava de dît, heger ku rêk wê demê pêşiya hinek hêzên dinê hatibe vekirin û ew hêz çûban Qamîşloyê li wir de du polîsê Esed kuştiban, îhtîmal bû Esed û balafirên Rûsyayê jî Qamîşlo û Kûban û Efrîn kiribane Heleb. Çawa xwastin li dema referandûmê de Kerkûkê bikin bikin Heleb meselen. Lê pêşiya wî het hat girtin. Îhtîmalekî wisa jî hebe. Gelo Tirkiye û hinek hêzên navxweyî yê Kurdan dibe ku ji vê yekê jî narazî bin? Yani ez bawer dikim niha wisa wê bibe. Yani PKK zêde xwe ji Rojava nake xwedî. Bi rastî dîwan pêwîstî bi PKK jî nemaye. Heqeteke yani. Hêzekî mezin heye û peywendiyê wan li gel sahilê Sûriyanî lêwarên deryayê çêbûne, li gel Burciya çêbûne, li gel Amerîka hene, li gel Fransa hene, li gel Brîtanya nebûn, lê li gel Brîtanya jî hene. Ewan zêde pêwîstî bi wê nemaye. Yani ez wisa dibînim stratejîya wan ew e ku tewaw PKK û Rojavayê Kurdistanê li yek dabibirin. Ez wê derê de dibêjim dabirane, pêk ve nemane. Çi xilaf di nava wan de çê dibin dema pêş çê nabin ez wîya nizanim. Lê pêk ve nemane. Elaqatekî maddî yani peywendiyekî maddî nemaye. Lê ew bîroke yan jî ew konsepte em bêjin bîroke baştir e li mêje di nav PKK de hebû. Yani bi taybetî birêz Qereyelan yek du cara behs kir. Digot eger dewleta Tirka amade be hêrişê xwe rabigire û hêrişa neke ser Başûrê Kurdistanê wextekî hêrişê mezin ser Başûrê Kurdistanê ser Herêma Kurdistanê hebûn nav şera jî însan dihatin kuştin û hêrişê xwe ser Rojava jî rabigire em amade ne hêzê xwe li sinûrê Tirkiye vekişînin. Ew 22 ya 21 baş nayê bîra min. Li 22 bû yan li 21 bû ew lêdwan Qereyalan da. Ez bawer kem niha ewan wê konseptê yani wê bîrokê bi kar tînin. Yani êdî ê dilniya Tirkiye dilniya bikeneve. Etminan bidene Tirkiye ki belê êdî em li ser hemgo xeter nînin. Em ne ser we xeter nînin. Em wekû PKK, wekû hêzê çekdar li dijî dewleta Tirkiye, li dijî hêzê Tirka em kar nakin. Xebatekî xwe, xebata xwe tewa tasfiye kirine. Yani em bêjin ragirtine. Lê hêjta mitmane di navbeyna wan de çênebûye. Em binêrin komîsyon. Komîsyone çêkirine çîroka dibêje. Ew komîsyone hende roj çend mehe çîroka gudar dike. Gel wê rûnê, gel wê rûnê, gel yê çi bike? Komîsyon dibêje em nikarin yasa jî derbixin. Ê tu nikarî yasa derbixî tu bo çi rûdinê? Yani tu bo çi rûdinê? Wextê dikuje. Gemê xwe bi xelkê dikî, gemê xwe bi siyasetê dikî. Ê sibê tê raporta xwe bide parlemanê. Tu yê bêjî parlemanê yek, du, sê, çar ew kêşê Kurda çareser bikir. Ê tu wê jî nakey, parleman biryar nade, ê tu çi bikî? Yanî geme leystok hene. Her du al jî jî. Yani her du al jî bawerî bi yek nake, mitmane pêk nake. Di siyasetê de jî mitmane zû çênabe, bawerî bê gudukirin zû zû çênabe. Bi taybetî navbeyna du hêzê şerker de. Lê çêdibe ku wekî bi Tirka dibêjinê ara, ara donem. Yan jî bi kurmancî em bêj soranê bijînê navberî qon du qonax, navbera du du qonaxa da çêbûye niha. Di navbeyna Tirkiye û navbeyna PKK hêzê çekdarî. Yani bo wê eger PKK xwe li hudûda dikişîne, xwe li cihê dî bi quwet dike, ew zanyarî hene ku Tirkiye jî niha xwe li Xakurkê de bi quwet dike. Çiyayê Şekîf yek lê çiyayê here stratejiyê de li pişt û helgurt çiyayê here stratejiyê Tirkiye niha rêka otomobilê dibete dibete Şekîf. Çiyan nemane ku Tirkiye ew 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 Îranê jî narahet nake. Elbete. Çunke ew hukm li ser sinûrî Îranê dike, hukm li ser Urmiyê dike, hukm li ser Şinoyê dike. Îran tevlî wê çi dibe nizanim. Çunke Îran hindek wezî wî gelek aloze navxwe jî û derve. Lê Îran çê dibe niha hindekî bêdengiyê lê bike. Ê baş eger Tirkiye niyetekî wê aştiyê heye, PKK dibê em nemana dikfermûn. Ê madem PKK şûnda dikişe dibê ew jî bikişin erdê xwe. Ew niha xwe di Başûrê Kurdistanê de li bêşeriyê, li nebûna şerê PKK îstîfade dikin, xwe bi quwet dikin. Li Badînan jî tiştekî wisa heye, yanî li Badînan jî ez agahiyan distînim şevê li herêma Berwarî her şev meselen gava ku dinya tarî dibe eskerê wan dikewin ser cadê, rêka gundiyan digirin, rêka hatûçûnê kes gelek ji malê dernekeve û piştra çend kemyon tên û li bin erdê dengekî mezin tê. An çend dengên mezin tên û ew kamyon heta serê sibê car din vedikişên. Kesek nizanê ew li wir tunêlan çêdikin, tunêlan diteqînin, li bin erdê hinek tiştan diben. Heta niha kes nizane. Yanî di wir de jî zelaliyekî pir pir mezin nîne. Ez bawer im bi rastî jî ev ev cihê pirsyaran in hemî. Elbete yanî menteqa Badîna hate wêrankirin. Bi taybetî ji bo jîngedostanê herî mezin mesele dar e, daristan e. Daristan li Badîna neman hemû birîn, hemû birin. Ê çê dibe yanî bi rastî ser vîya melumatê min nînin. Lê ewe ewe ez ewe rast e. Tirkiya li li herêma Zaxo, herêma yanî dêhatên Zaxo, qirsal alanê ku Tirkî dibêjinê, li wê li dêhatên Zaxo heta diçe Xakurkê hudûdê Îranê xwe bi quwet dike. Rêkê rêkê seyara yê otombêla dibe hemû çiya, hemû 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 gira. E ew bo çi dike? Xwe bi niyet niye ku li wê derê merkezê navendên geştyarî çêbike. Bingehê eskerî çêdike. Tirkiye îro vekişe Li wê herêmê 100 salî ji venakişe. Ema li wê herêmê jî çi heye em nizanîn. Çi madde hene em nizanîn. Petrol heye niye em nizanîn. Gaz heye niye em nizanîn. Yani herêmeke valaye heta niha tevaw ketiye destê Tirka. Ji bo wê ew ê ku da biçe bi rastî ez nikarim bêjim. Lê ez dîsa jî gotina xwe dubare dikim. Ez reşbîn nîm. Reşbîn nîme lê ez xweş bawerij nîme. Yani Başa niha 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 li Sûriya li nêzîkî meselê dibim. Belê niha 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 bibûrî bibûre Türkiye niye niyaz pakiya xwe heta niha temaş bo Kurdan nedaye. Ew gavê ku tavê jî bin naçariyê de ye. Naçariye li wezê tirsêt, li İsrail tirsêt, li Amerîka tirsêt, bi taybetî li Qubris. Binêre eger mirov dîvdaçonê bo biket Tirkiye li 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 derya Îce û li Qibris û li rojhilata derya Spî Tirkiye nemaye. 40,000 eskerê wanê hey li Qibrisê Bakur. Wê ziyadtir tu hêzekî Tirkiye nemaye. Hemû ket destê Yunanistan. Her Qibrisa Qibris bûye merkezê herî mezin ê stratejî eskerî İsraîl. Her Brîtanya û Fransa û ewê dike firê bide destê İsraîl. Zor pê naçît ku Qibris, Yunan, Îsraîl ê bibe xetê stratejiyê wize, enerjî bo navbeyna Rojhilata Naverast û Ewropa. Ê Tirkiye her cihê xwe dest de feqet hêza Tirka têra Kurda dike. Ew jî lê de û digire û dikuje. Erdê wan talan dike. Tirkiye hindekî ji belkî dixwaze wê di vê pêvajoyê de ew namûsa neteweyî ku millîgerane gelekî bi namûsa neteweyî û ew şan û balê neteweyî xwe dibêjin di wê şikestê xwe mezin de belkî lêdana Kurda û perçiqandina Kurda hindekî bi wê namûsa xwe ya neteweyî biparêzin. Ha em hêjta hene, em hêjta quwet in. Em hêz in, em dikarin dijminê xwe. Lê esas Tirkiye dijminê wan ê esas ku Yunanistan û Îsraîl dibîne Tirkiye teslîmî wan bû. Niha ev yek li dîrokê de berdewam çêbûne yanî li dîroka Tirkiyeyê de heta dîroka Osmanî de tu caran pêngav li ser bingeha guhertina hizrî guhertina sîstema Tirkiya bi Osman Osmanî jî di nav de li ser vê bingehê guhertin çênebûne an jî daxwaz çênebûne daxwazê ku çêbûne tehdîdên derve Tirkiye mecbûr kiriye gavekî binê û lê di zihniyeta wan de guhertin çênebûye û di hiqûqa wan de guhertin çênebûye. Yanî li gorî hiqûqê niha yanî heger ku li hiqûqê de guhertinek çêbe çima elewiyek carekî nabe serfermandar, nabe serleşkir, çima carekî ermeniyek nabe em bêjin serokê Sîstema dadwerî ne wisa nabe yanî. Ermeniyek, Kurdek dikare bibe serokkomar jî. Îsmet Paşa serokkomarê Tirkiyeyê bû lê çi digo? Digo kesekî ku nebe Tirk ez ê serê wî bipirçiqînim bikim Tirk. Ne wisa. Yani tiştên wisa çêdibin. Êkî Şêx êkî Seyid Riza û kurê wî yê 14 salî îdam kir, cînosayta Dêrsimê çêkir, Îsmet Paşa bû. İsmet Paşayê û Kurd e. Turkut Ozal Kurd bû. Rast e Hakan Fidan niha Kurd e. Lê tiştekî din yanî bi nasnameya xwe tu nikarî tiştekî bike. Ev guhertin gerek çêbibe çênabe. Û di heman demê de niha yanî hemî piranî rewşenbîrê Tirkan ê ku hinekî be wîjdan faşîst, MHP, AK Partî, CHP hemû dibêjin Yanî dibêjin heger ku guhertin jî pêwîst bike ev gerek dewletekî hiqûq çêbibe û dewleta hiqûqî jî li berjewendiya Erdogan de nîne. Erdogan nekare dewleta hiqûq çêbike îmkanê wê yekê nîne. Bila pirsyarê min dawiyê ew be kak Sidîq. Niha heger ku li Sûriyeyê de ev yek pêk hat ji bo ku hûn dibêjin li Sûriyeyê însiyatîf destê Tirkiye de nîne. Yanî rast e aracê wî hene ku guşarê li ser Ehmed Şer û rêveberiyê wî bike. Lê wek we got li gorî we înîsiyatîf destê Tirkiye de nîne lê heger ku li Sûriye ev yek pêk hat. Ev yek pêk hat. Gelo bi qasî ku Erdogan naxwaze di dewletekî hiqûqî çêbike li Tirkiye de Mirov dikare hêvî an jî pêşbîniya guhertinekî bike, ew guhertin çi be, ji bo ku niha em lê dinerin yanî Erdogan jî hinekî uslûbê xwe guhert, lê Hakan Fîdan û Yaşar Guler uslûbê wan uslûbê 10 sal beriya niha ye, qet nehatiye guhertin. Di demê pêş de îhtîmalek heye mirov em bêjin hemî sûcan ji bo ku Erdogan van leystokane jî baş dizane, wastayekî pir baş e. Hemî sûcan bixe sukrê wan û wana jî derxa ji bo ku di navbera Hakan Fîdan û malbata Erdogan jî de nakokî hene. Yê ku yê ku aşkira kir ku balafirê wanî şerker bê motor in, motorê wan nîne, Hakan Fîdan bû. Ne wisa. We jî postek postekî xweş li ser nivîsandibû. Yanî Pirsyarê min dîsa ew e guhertinên Sûriye çi dibe bila bibe bi qasî ku Erdogan nexwaze ji an jî li nava dewleta Tirkiyeyê de Tirkên spî yên mustefîd nexwazin îhtîmala guhertinê heye nîne. Bila ew pirsyara min dawiyê be heger ku we xwast hûn dikarin bi giştî jî tiştekî li ser zêde bikin. Kerem kin. Gelek spas. Rast e yanî ez bawer im ku guhertin wê li Tirkiye çêbibin. Çêdibe ku guhertinê matematîkî bin jî yanî yasal. Yani ew tiştê ku Erdogan dixwaze û Bahçelî jî dixwaze û derdorê Erdogan jî dixwazin ku Erdogan 2028 pê de heta 2033 serok komarê Tirkiye bimîne. Lê gelo ew hêza Erdogan heye? Ez bawer kim tune ye. Yani yek hiqûq rê nade, yani destûrê Tirka rê nade. Ê sisêya eger CHP piştîwaniya Erdogan neke, Erdogan nikare êdî bibe we serokkomar. Ew çawa? Ew li parlemanê dibe ki destûr bê gortin, destûr bê gortin rê vekin ku Erdogan bibe serokkomar. Yani destûr nayê gortin bibûre. Yani parlemanê helweşînin, xirakin. Ku parleman xira bû, şansê Erdogan yan jî heqê Erdogan heye carekî xwe bike serokkomar. Lê eger CHP vê bike, êdî deviya em çaverê me hiç li çareseriyekî nebe, demokrasî, azadî namîne li Tirkiye de. Erdogan ê bibe Saddam Husênê kî nû, Hafiz Esedekî nû li Şerqel Awsat. Ew e çiqas berjewendî Tirka tê de hene ez wiya nizanim. Yani eger bêt û millîgeraiya Tirk, faşîzma Tirk, nejadperestiya Tirk hev bigirin, çê dibe ştekî wisa bike. Lê ez niha hendekî CHP taqîb dikim. Di nav CHP de ew demarê millîgeraiya yani neteweperestiya Kemala Tirk radibin, stor dibin. Yani ew millîgerayî li kê nêzîk e? Li Erdogan nêzîk e. Çima Kemal Kılıçdaroğlu bi bi sê puana nebû serokkomarê Tirkiye? Ji ber ku Elewî bû. Eger Kılıçdaroğlu Kurdê Sunnî ba dibû. Bes li ber ku Kurdê Elewî bû Dêrsimî bû nebû. Heta di nav CHP'ê de serviya kar hate kirin. Nav CHP'ê de kar hate kirin Kılıçdaroğlu nabe serokkomar. Ji bo hindek alternatîfê dike derxistine pêş û Ekrem İmamoğlu nazan çi û çi ew derxistine pêş ê ew jî nedibû yanî çawa dibe ew jî şikestekî mezin bû bo opozisyonê yanî eger CHP xiyanetê li demokrasî û azadiyê neke Erdogan dewrê wê tewaw bûye yanî zêde zêde ew ê heta 2028 mîne wê biçe ji bo siyasetê jî planên stratejî û ê hedefên giring du sal sê sal zêde nedûrin. Lê ku eger CHP xiyanetê li azadî û demokrasiyê bike, Erdogan ê bimîne. Diktatorek wê çê bibe. Ê diktatorek wê çê bibe hem jî piştewaniya opozisyonê. Yani ez sedî sed bawerî bi CHP'ê nakim, lê çê dibe ku ew meyl, ew araste di nav CHP'ê de çê bibin. Yani Ekrem İmamoğlu rewşa wî ne durist e, nikare be serokkomar û Özgür Özel nikare Tirkiye îdare bike, ba Erdogan berdewam be. Gelo partî dem wê piştewaniyê bike? Yani eger bêt û partî dem piştewaniya Erdogan bike, ew ew xwekujî ye. Ê bo partî dem xwekujî ye. Partî dem ê têkewe rêza sê li sedî. Ez rastî bêjim. Aniha rapirsî hatine kirin li Tirkiye. Eger Birêz Ocalan bêje dengê xwe bêjne cemawerê Kurd yê HDP yê partî dem. Dengê xwe bidene Erdogan satê çend wê dengê xwe bide? Satê 30. Satê 70 amade niye dengê xwe bide Erdogan. Kewete ew derî ew derî jî hatiye qepat kirin. Wê çi bibe? Ê ki bimînewe çê dibe ki Erdogan êdî naçar be. Naçar be bi bi ekîbê derdorê xwe bike. Çike derdorê wî jî gelekî nepaqij e. Ji ticareta reş li mafya bo nimûne heta Hakan Fidan kurê Hakan Fidan û kurê Bin Elî Yildirim di nav meselê mafya de ne. Kaset destê wan de hene. Ew kuştina hindekî însanan li Bakurê Qubris li ser wê tête hesab kirin. Bo ku ew mesele çênebin, ew radîkalîzma AKP'yî li dijî hereketa Kurdê berdewam bikin. Destê Hakan Fidan û destê Yaşar Guler bikin. Yaşar Guler jî yekek li wan kesa bû ku Erdogan ser pêya hêştiye. Yani Yaşar Guler yekek li wan milîtana ye ku Erdogan li pişt Erdogan ma heta ku Erdogan hukmê xwe heta îro îne ye. Hakan Fidan yekek li însanane ye ki çi li Kurdistana Sûriyê yani çi rojavayê Kurdistanê Sûriya rû daye. Çi li Hemas rû daye. Çi li Misir rû daye. Çi li Başûrê Kurdistan rû daye. Hemû destê Hakan Fidan pê daye. Yê nuha niye. Yê sereta 2000 ve. Destê Hakan Fidan nav hemû lê soka daye. Ê çêdibe Erdogan bêje Hakan Fidan tamam te hemin birîne kû derê. Te em heta ku derê birin, te em birine lêwê xelende, em tê de têkevin. Çê dibe ew hesaba ji bête xwastin. Lê bawer nakem ew hesaba bigihe wê derecê ku bûye awayê bê xwastin, lê wê kotayî bê. Yani ez bawer dikim bi rola hêzê demokrasî bawerî bi hêza demokrasiyê heye. Çiqas zeîf e ji wî bawerî bi hêza azadî û demokrasiyê heye. Ew ê gorankarî li Tirkiye çê bikin. Yani ê ku ser bikeve faşîzm niye. Azadî wê ser bikeve, demokrasî wê ser bikeve. Ew şikestina AKP axir helqê axir helqê şikestina îxwanê îslamî û ê siyasî li Rojhilata Naverast de bi ketina Erdogan wê çê bibe. Bi hatina Erdogan bi quwet bû, bi çona Erdogan wê dawî pê bê. Wa du sê salan de ew ê gorankariyê mezin çê bibe. Ji bo wê jî nefesekî mezin jî bo Tirkiye çê bibe. Çi Tirkiye berew Yeketiya Ewropa biçe. Tirkiye wê nejadperestî û faşîzmê paqij bibe. Û Tirkiye wê mesela Qubris aqilane nêzî bike. Xelkê Qubris jî kî Tirkiye Qubris jî kî ji Tirka re bijin derkevin biçin. Em dixwazin ger Ewropa bijîn. Em hinda sala rezaleta we dikêşîn. Derkevin wê biçin. Sûriye wê nefesekê bikêşe. Kurdistana Iraqê wê nefesekê bikêşe. Bi rastî vê gorankariya ne de wê hemî çê bibin. Ez bawer bikim yekek ji têzê Ocalan ê herî serekî ku birêz Ocalan li ser vî kar dike û nav lê nayîne bi xwe ewe ye. Dizane êdî kutayê bi hereketê îslamî siyasî hatiye, emperyalîzmê çêkir, emperyalîzmê ji dawiyê pê bîne, wê serdemekî nû çê bibe. Ev mêj de ez dibêjimê, ez dibêjim Rojhilata Navîn pêwîstî bi sedsaliya bêdengî, sedsaliya aramiyê ye. Çunke bi rastî eger sedsaliya aramî çê nebe, û asayîşê wize, enerjî, berqirar nebe, kulturê Ewropa, şaristaniya Ewropa di xeterê de ye. Heqeten di xeterê de ye. Ê bikeve biçe. Îca bo çi kirine bikin, dibiya wê bikin. Îca ê kê aqile wê îsfade lê bike. Eger Kurd aqil bin dikarin îsfade lê bikin. Ermenî aqil bin wê bikarin îsfade lê bikin. Filistînî aqil bin wê bikarin îsfade lê bikin. Yekî rêz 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 ve ez dibêjim ew ê kî mêşkê wan tesk e kurt bînin tesk bînin ew ê bi rastî derba bixwin wekî mesela Hemas. Ji bo wê ew pêngavê ku niha li Bakurê Kurdistanê li Sûriya Kurd davêjin ez tiştekî baş dibînim. Lê Kurd nikarin xwe bi wê we girê bidin. Ki belê ew hemû tiştê me be me be serkeftinê me me nabe serkeftinê. Lê tiştekî ku dikin giring e û cihê xwe daye û mêjûyî ye û divê bibe. Ez spasiya te dikim. Gelek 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 spas bo şiroveya we we zêdetirî saetekî dema xwe da me. Temaşevanên hêja ji bo we jî gelek spas li kerema xwe berdewam bin li abonekirin û subscribe-kirina kanala me YouTube da ku em demê pêş bikaribin şiroveyên bi wî rengî pêşkeşî we bikin. Êvara we bi xêr. Gelek gelek spas kak Sidîq dûbare ji bo we. Dem baş silav û rêz. Spasiyê bo te jî û rêz û hurmetê min bo te û bo bînerê di we jî. Belê êvar baş temaşevanên.